Yek ji hedefê herî esasî yê vê êrişan ew bû ku gel bitirsîne, herêmê ji gel vala bike. Lê helwesta herî mezin va çar rojê ku derbas bû de ew bû ku gelê me ev xwesteka dewleta Tirk vala derxist. Hêzên me û gelê me em hevdu re va pêvajoyê em em ê vê re bidin bistînin û vê pêvajoyê bi serkeftî bi dawî bikin. Tiştê ku ne em ji gelê xwe dixwazin ew e ku va berxwedana ku heta nayê hatî kirin berxwedana pîroz dewam bikin, va helwestê da xurtir dewam bikin, li gel hêzê xwe bisekinin, li cih li cihê xwe bibînin. Bera her kesê cîhanê zanibê em giş YPG û YPJ û Qesedê ne. Kesek ji me bê sîlah jî namîne. Bera zanibin ge em ê li dû vê şoreşa xwe bin, dû Qesedê û YPG YPJ bin. Hegerî heta xwe diropa xwe ya danî talî yek ji wan venagerin. Em ê berxwedanê bikin. Em teslîmkar nabin, em narevin. Em pişta xwe qet û qet em nadin dijmin. Hazirtiyên me hatine pêkandin û tedbîrê hêzên me hatine girtin. Gelê me erk û berpirsyartiya xwe ji xwe dizane. Di vî warî de jî bi rastî em carekê din wê berxwedaniya gelê xwe silav dikin, pîroz dikin û cê hêz û moral digirin û tiştê ku tê xwestin em jî bikaribin layiqê vê sekna gel bibin, sozê ku me dane em bikaribin bi cih bînin. Em bi hev re bikaribin vê axa xwe biparêzin û bi hev re bikaribin seknekî hîn biha berxwedaniyekî xurt, xwedîderketinekî li axa xwe, li şoreşê, li rêvebiriya xwe û li hêzên xwe hîn biha xurtir em bikaribin bidine diyarkirin. Bi yepeka xwe û ji qeseda xwe re ne heya nuqtek xwîn di canê me de hebe bi kalê 70 salî zarokê 70 salî em bi yepeka xwe re û yepeja xwe re ne û bijî seroka. Pêwîst e ku em wekî gel li nirxê xwe xwedî derbikevin. Ev êrîşa ku îro pêş dikeve li ser nirxê me, li ser hebûna me, li ser pêşeroja me yê. Ev êrîşaya Rêvebiriya Xweser, hêzên parastin hedef dike û Yekîtiya Axa Sûrî hedef dike. Me biryar dayî ku jin û ciwan bi serbilindayî di vê axê de jiyan bikin. Bi vê îradeyê, bi vê biryarê em em ê tekoşîna xwe bi awayekî bê hempa em ê berdewam bikin. Ne topan, ne teyaran, ne qurşîna em ciyê xwe nalivin, em erd û milkê xwe qetê de nêlin û heya nuqte xwîn di me de hebe, Înşallah jî em erdê xwe naterkînin, em zarokê xwe naterkînin, em li pişta hevalê xwe. Yanî hebûna gelê me li ser axa xwe ji bo xwe xeteriyeke pir cidî dibîne û tabî gelê me yê Bakur Rojhilatê Sûriyê weke gelek caran ku li hemberî êrişên dewleta Tirkiyeyê helwesta xwe pir zelal nîşan da û baweriya me ew e ku car dî hemû gelên Bakur Rojhilatê Sûriyê Bi kurdê xwe, erebê xwe, suryanê xwe, tirkmenê xwe her kesê di nava helwesta berxwedaniyê de be. Çimkî rejîma Tirkiyeyê ti şanseke dîtir bilî berxwedaniyê nehişt li pêşberî gelê herêmê. Îrada me qewîn e, em natirsin. Ê min du zarokên min şehîd in. Bi do. Û em li vir in nalebitin. Em naçin. Em Kurd in. Em derzî li çavê Erdogan û xeyrî Erdogan bi. Em ne hindik in em. Em natirsin em xelas nabin. Çiqa bike nekin xelas nabin. Û em ê çavî de bin û em ê heqê xwe bistînin. Divê em tedhiyê bikin. Em xwînê ne jî nameşin.